Dem baş temaşevanên hêja ji bernameya mijarek û mêvanek em dîsa borenin. Wek hûn zanin du roj berê bi ser saziyên ziman yên Kurdî de girtibûn yan ango di 24ê Îlonê de polîsên dewletê bi ser saziyên ziman de girtibûn û 25 xebatkarên ziman binçav kiribûn hêj di bin çavan de ne. Em ê têkildarî vê yekê bi hevserokê Komeleya Ziman a Birca Belek Birêz Cahîd Akil re biaxivin. Birêz Cahîd dem baş. Dem baş, xebat xweş. Serî de em dibêjin derbasî be. Zor spas mala. Birêz Cahîd niha serî de hûn vê serdegirtina polîsan ya li dijî saziyên Kurdî hûn çawa dibînin? Di vê pêvajoya ku perwerde dest pê dike bi ser saziyên Kurdî ser saziyên ziman de digire û gelek saziyên gelek xebatkarên ziman binçav dike. Hûn vê serdegirtinê û vê polîtika dewletê hûn çawa pênase dikin? Belê, di serî de van êrîş û zextên li ser saziyên zimanê Kurdî û xebatkarên zimanê Kurdî şermezar dikin. Taybetî em jî ser saziyan MED-DER û komeleyekî ziman û çanda Mezopotamyayê û pirtûkxaneya Payîz pirtûk difirotin. Ev êrîşên he ne ji rêzê ne û ne masûm in. Yanî salan e li ser zimanê Kurdî polîtîkayên pêkûtiyê û ê pişaftin û înkar û asîmîlasyonê tên meşandin. Saziyên Kurdî û bilhesên Kurdî, xebatkar, rêveberên komeleyên ziman di vî alî de têkoşînekê li hemberî van polîtîkayên dijber dimeşînin. Lewre zimanekî wekî zimanê Kurdî qedîm di Rojhilata Navîn de gelekî wekî gelê Kurd qedîm û di aliyê gelheyî ve yek ji gelekî sereke. 100 sale bi polîtîkayên parçekirin, înkar, asîmîlasyonê re rûbirû ne. Û dema borî jî êrîşên bi vî awayî li ser sazî û dezgehên zimanê Kurdî de pêk hatin. Van êrîşan ji rêzê nabînin. Lewre 100 sale li Tirkiyê zimanê Kurdî tê înkarkirin. Li hemberî gelê Kurd dewlet desthilatên serkar berpirsyariyên xwe yên ji bo Kurdî, ji bo gelê Kurd naynin cih. Her çi qas gavên ku wekî TRT 6 wekî kurdolojiya avêtibin jî lê belê dersên bijarte jî avêtibin lê belê ev gavên qapilûkên ne ji dilin wisa jî samîmî nayên û lewre em dibînîn rojane gelê Kurd ji ber ku Kurdî diaxive rastî çi qas êrîşan tê. Gelê kes Ez bipirsim, nal alîkî dema ku dewlet saziyên Kurdî vedike serbest e lê dema ku gel bi xwe dixwaze bi derfetê xwe û bi li gorî pêdiviyê xwe vedike vê ji herê asteng dike. Çima dema dewlet vedike serbest e, çima dema gel dike gel vedike qedexe dike? Rastî ewa ji di encama polîtîkayekî şerê taybet de ye. Lewre ne bi niyetekî ku em bijîn ji bo gelê Kurd xizmetekê bikin, an bereva jî vê bi wa polîtîkan dixwazin têkoşîna zimanê Kurdî lawaz bikin, bişkênin û di nêva demê de wê sistahiya ku hatiye avakirin bi wê gelê Kurd têk bibin. Yani zimanê Kurdî ji holê rakin. Ji ber wê yekê yani ew polîtîka polîtîkayekî şerê taybet e. Yani em ne wekî xizmetekê dibînin. Lewre bi zimanê me em bijî çêrî me dikin yani. Cîna dikin. Her çi qe yani bi zimanê me ji bin çêkirin û an jî em bijî polîtîkayekî dijber dema di wan televizyona de tê meşandin eva di xizmeta ji bo zimanê Kurdî û civaka Kurd nakin. Ji wê gereke dewlet û desthilata AKP ji van polîtîkaya xwe biqerin. Yani ev polîtîkayek hene Tirkiye aniye asta xetimandinê. Niha li Tirkiyê civak. Qeyranekî kûr jiyan dike, hem di aliyê em bijî aborî de, hem ji aliyê xebat û xizmetê de, hem ji aliyê perwerdê de pergalekî wisa têkçayî re rû bi rû ye. Yanî qeyrana navxweyî her ku diçe kûr dibe. Yanî şerê cîhanê sêyemîn ku Rojhilata Navîn de her ku diçe berbelav dibe. Encama vî şerî yanî em wekî saziyên zimanê Kurdî, wekî xebatkar, dilsozên zimanê Kurdî em çareseriya heyî a Rojhilata Navîn de em çareseriyê nedişerden. Tam berevajî wê. Birêz Cahîd Daxuyaniya we jî we gotibû têkiliya tecrîdê û qedexeyên ser ziman bi hevdu girêdayî mirov ne çawa bi hevdu girê bide? Ji xwe nêzî çar salan e li ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan tecrîdekî girankirî heye. Em qala xwe bidin di nêva van çar salan de Li ser tevayê civakê tecrîdekî esasî heye. Yanî di hemû aliya de xetimandinekî mezin heye, tenê polîtîka kûrkirina şer tê meşandin. Eva jî her ku diçe xetimandinekî mezin li Tirkiyeyê ava dike û serdemên dibe serdema qeyranên aborî, dibin serdema qeyranên navcivakî, civak hatiye asta întiharê, her roj întihar li Tirkiyeyê zêde dibin, em dibînîn rojane cinayet tên kirin li ser jinan, li ser ciwanan û yanî civak esas li vê dê de hatiye asta întiharê û jiyan bêwate kirine. Tam jî li hemberî vê saziyên zimanê kurdî ji bo ku vê jiyana bê wate, bê mane dixwazin bikin, di nêva civakê de, di nêva saziyê de em jî xebatên hişmendiya zimanê kurdî, çanda kurdî, hunera kurdî dixwazin belav bikin û vê dema dawî gelek xebatên hêja ji pêş ketin. Ji bo pêşî li vê bigirin ev bêtehemûlî nîşan dan û êrişî saziyên Kurdî kirin û dehan hevalên me xistin Rojava. Niha yanî cihê ku tecrîd lê hebe bandora xwe ser hemû beşên civakê dikin, ser hemû beşên jiyanê dikin. Her wiha bandora xwe ser zimanê ziman jî dikin. Di vir de em dibînin ku siyaset jî di bin tecrîdê de ye. Helwesta siyasetê li hemberî ziman çi ye? Mesela partiyên muxalîf yên ku li meclîsê li hemberî van êrişan çi dibêjin, helwesta wan çi ye û çawa dibînin? Rastî yanî ez dixwazim vê bijim, esas têkoşîna zimanê kurdî ji dawa gereke baş bê kirin. Yek lingê siyasetê ye, siyaseta em bijî demokratîk û yek jî em bijî ew lingê entelektuelên rewşenbîrên kurd jî gereke em bijî di wî de tişta bikeve ser milê wan bikin. Ji ber wê hewce dike siyaseta Kurd hê pêtir zimanê kurdî bêxin rojeva meclîsê, hê pêtir ev zext û êrîşên li ser zimanê kurdî bixin rojeva meclîsê. Lewre yanî di nêva va çend meha de em dibînîn mesela Hekîm Luqman li Stenbolê ji ber ku kurdî axivî hat qetilkirin. Ev êrîşên hen ne ji rêzê ne. Di esasê xwe de qetilkirina kesekî ji ber ku zimanê wî kurdî ye û kurdî axiviye qetilkirina wî qetilkirina tevayî civaka kurdê ye. Belê. Cumhuriyetî pir mezin heye ji bo ku ev bê derbaskirin rastî gereke di aliyê dîplomasiyê de jî siyaseta kurd tişta bike ser lê bike hem aliyê meclîsê de hem jî bi aliyê tevayî hêzên siyasetê dimeşin re û yanî dîplomasiya cîhanê re jî wî mirî de. Baş ev çi xwestê kirin birêz Cîhat? Ev çi xwestê kirin? Ev rastî vê astê de dema em lê dinêrî asta ku tê xwestin de nîne. Pir lawaz e, car car her çiqe bibe rojev lê belê ne rojevekî domdar e. Ji ber ku ne rojevekî domdar e encamê wê jî dernakevin di aliyê siyasî de. Civaka Kurd îro em bêjîn li Bakurê Kurdistanê. Nêzî 40 milyon Kurd jiyan dikin em bêjî, sih milyonê zêdetir. Lê belê mafê wan ên perwerdehiyê nîne. Mafê wan ên xizmeta zimanê Kurdî bibîne nîne. Belku yanî em ji artêşa borî de ji ber ku gelek kesan Tirkî nedizanî hewara xwe bi Kurdî didan kes bi hewara wan neçû. Dîsa ji ber ku amûrên tenduristiyê bi Tirkî ne gelek kes dema diçin ji bo teşhîsekê em dibînîn Sêrtê dayikekî me nekarî em bêjin teşhîsa wê bê kirin û sewqî bajarekî tê kirin. Ev yanî berpirsyariyên heye ji ber ku nayên cih di vî alî de û her ku diçe pirsgirêk berfirehtir dibe. Lewre gelê Kurd ne gelekî biçûk e, yanî ne kêmar e û pêwendiyê civaka Kurd bi hemû aliyên jiyanê de xizmeta zimanê Kurdî heye. Hem Wezareta Perwerdê, hem Wezareta Tenduristiyê, hem Wezareta Çandiniyê di hemî hêlê de gelê Kurd di aliyê xizmetê de pirsgirêkî jiyan dikin. Bo ku ev bê derbaskirin pêwîst e siyaseta Kurd bi awayekî rêk û pêk van pirsgirêkên civaka Kurd bêxin rojeva meclîsê û domdar li ser rawestin. Baş e birêz Cahîd, niha em çi xwesî ez zimanê Kurdî dixwazin hem di aliyê siyasetê de hem jî di aliyê gel de hem dema ku em bixwazin û em nexin meriyetê. Yanî em dibînin ku her ku diçe rêjeya axaftina Kurdî jî kêm dimîne û axaftina Tirkî zêde dibe. Di vir de em wekî civak, wekî siyaset, siyasetmedar jî gelek jê Li gelek cihan bi tirkî diaxivin, di nava civaka kurd jî bi tirkî diaxivin. Vêna bandorek çawa çêdike, nakokiyek çawa ava dike ye? Ji bo ev nakokî ji ortê re be lê lazim çi bê kirin? Rastî hem siyaseta kurd hem jî gelek sazî û dezgehên kurdî ji ber ku zimanê tirkî bi kar tînin jiyanê de di nêv civaka kurdî de dibe sedema bertekan. Bertekên civakî hene pêwî de. Wekî saziyên zimanê kurdî em wekî pêşniyar ji va saziyên me re me xist yanî em dixwazî bêxî rojeva wan û vê de jî em bînî ser ziman. Em dixwazîn zimanê siyasetê bibe kurdî. Zimanê saziyên ku ji bo xwe wekî kurd nîşan didin, xebatê xwe dikin gerek zimanê wan bibe kurdî. Dîsa rewşenbîrên Kurd gereke zimanê Kurdî kar bînin û di nêva civakê de jî her tim em Kurdî bîn pêş. Lewre yanî em vebêjîn di siyasetê de karanîna zimanê Tirkî bandorekî neyînî li ser civaka me dike. Bandorekî neyînî dike, tesîrekî baş nake. Di aliyê siyasetê de karanîna zimanê kurdî gelekî gelekî karîger e. Eger ku mirov rast kar bîne hem di aliyê propagandayê de hem jî di aliyê parvekirinê de xweîfadekirinê de gelekî gelekî bandora wê heye û a din jî ya herî rasteqîn jî gereke wisa be. Ez kurd im Tu tê siyasetê dikî û eger ku tu bi zimanê min siyasetê nemeşînî eva zêde tesîrekî giran nake. Ji ber wê çendê salan e rexneyên wisa em jî ji bo qada siyasî heye. Rastî li ser saziyên siyasî, partiyên me yên siyasî ev rexne hene. Vê pêvajoya pêşiya me de em dixwazin va hê pêtir bêxin rojeva xwe de. Mirov dikare bêje. Mirov dikare bêje bersîva herî xurt, daxwaza herî kurt ya xurt ku mirov li her derê û her demê ji xwe dirûşma pêngava ji bona ziman jî ew e, her dem û her der bi kurdî biaxivin. Dema ku em li her derê û her demê bi kurdî biaxivin, ew ê karibin van zextan li ser me zêde bikin ango tu wateya va zexta wê êdî mana wê hebe. Yanî dema ku em li her derê bi kurdî biaxivin û her dem bi kurdî biaxivin, sazî bên girtin jî ez bawer dikim êdî zêde wateya girtina saziyê namîne. Rast e, ji ber ku ji xwe yanî em bijî evan ji êrîş cesaretê ji ku digirin, dibên em bijî yên sazî û dezgehên zimanê kurdî ji bo zimanê kurdî têkoşînekê dikin. Helwesta wan radîkal e, divê divê zimanê kurdî bibe zimanê fermî, divê zimanê kurdî bibe zimanê bazarê, divê em her cihî ji bo xwe biçî dibistan. Dema vê dibêjin gotinên wisa em bijî rasteqîn û em bijî gereke bê kirin be. Lê dema em jî di aliyê rewşenbîriya Kurd û siyaseta Kurd de ev li her derê neyê kirin, wê çaxê em bêjin ew saziyên me jî hebekê tinê dimînin. Ji bo ku em vê siyaseta înkarê bişkênîn, hewce ye li her derê û her demê em bi zimanê Kurdî biaxivîn, li bazaran, di siyasetê de, li zanîngehan, li dibistanan, li malê xwe de yanî a pêwîst jî ew e. Eger ku me her der kir cihê axaftin û sohbet û nîqaşkirina zimanê Kurdî, wê çaxê bandora siyaseta dijber jî namîne. Îro hewceyî bi wê heye. Ji wê çendê yanî ji malê bigire heya biçi zanîngehê gereke hişmendiya zimanê Kurdî hem ava bikî. Her dayika me, her bavê me, her mirovên me divê di wî milî de li wê hişmendiyê de bin ku cihê ku em vê hişmendiyê lawaz bibînin jî em hişmendiya ava bikîn. Em hişyar bikîn. Bi awayekî yek pare em têkoşîna zimanê xwe, çanda xwe bikin û wê çaxê encama wê jî yê meztir derdikeve û tesîra vê tecrîd û îzolasyonê jî yê ji holê rabe. Baş e. Pirsa dawî bikin. Di daxuyanê we jî banga we ji hemû siyasetmedar, hunermend, rewşenbîr û hemû beşên civakê hebû ku her derê bikin qada ziman. Di vir de banga we ya dawî çi ye ji hemû beşên civakê yên Kurd? Serî de ez vê bêjim, yanî herî dawî gotinên dawî ez vê bêjim. Yanî hewce ye wekî gelê Kurd em pêngavekî xwedîderketina zimanê Kurdî di her qada jiyanê de ava bikin. Belkî pêwîst e tevahî rêxistinên siyasî, ên civakî, ê çandî, ê hunerî ziman bêxin rojeva xwe sereke. Sendîka dibin, platformên cuda dibin û saziyên hiqûqnasa dibin. Pêwîst e zimanê Kurdî bêxin rojeva xwe sereke û her cihê em kursê zimanê Kurdî, atolyeyên zimanê Kurdî vekin û em hişmendiya zimanê Kurdî bira bikin. A sêyemîn jî yanî wekî me di nêva hatinê xwe de jî gotî, Li her derê û her demî bi kurdî. Lewre ziman ne tenê amûrekî ragihandinê ye, ziman ruhê civakê ye. Ruhê neteweke ye û ji dîroka wê bigire heya roja îro çi qe tiştên bi wate heyî, çi qe afirîneriya kirî di ziman û di hişmendiya wê de hatiye avakirin. Xwedîderketina ziman, xwedîderketina ruhê civakê, hebûna wê û xwebûna wê ye. Pêwîst e em li vê hebûn û xwebûna xwe hêj xurttir em xwedî derbikevîn, em vî mafê xwe yê xwezayî li ti derê nekin bazara nîqaşê. Zimanê kurdî mafê me yê xwezayî û xwedayî ye. Yek ji ayetên xwedayî ye û gerek e em ne ji bo ku serdestan em îspata heyîn û hebûna zimanê xwe bikin, tam berovajî wê ji ber ku zimanê me heye, xwezayî mafekî me ye û zimanekî qedîm û dewlemend e, em li wê heyîn û hebûna xwe bi dilsozî xweyî derbikevîn. Eva gelê girîng e. Banga me ji bo gelê me di vê çerçoveyê de li saziyên xwe, li dezgehên xwe, li rêxistinên xwe xwedî derbikevin, li dora van saziyên xwe rêxistin bibin, em bên ba hev, wê çaxê tevayî pirsgirêkên xwe re em ê Bersivê ji biafirînin, em ê bibîn bersiv ji û em ê vê jiyana modernîteya ku dixwaze bê mane bike, em ê watedar bikîn û em ê li ser vê rasteqînê xwe pêş de bibîn. Ji bo vê derfeta hewe dayî me jî em spas dikin, mala we ava. Belê em jî gelek spas dikin ji bo nirxandinê we hêja. Zor spas. Zor spas malê ava. Belê temaşevanê hêja, em geştin dawiya bernameya mijar û mêvanek. Vê hefteyê me hewl da ku li ser zextên li ser ziman, zextên li ser saziyên ziman em bi hevserokê Komeleya Ziman a Birca Belek Birêz Cahîd Aqil re biaxivin. Em gelek spas dikin. Heta carek din ê bimînin nava xêr û xweşiyê de.